Pêşekî di behsî rûdanên sotinê keyn. Ma rûdanên sotinê 536 rûdan yê tebîn bi şêwekî giştî. 75 rûdan xanî bîne, du rûdan daristan, du qutabxane, 39 rezûbax, 81 rûdan dexlûdan bîne û ka û perêz. Berî werzê dûrînê dest pê biket. Ev sala em rabûn bi hewa ku çêkirineva otomobîlên bergirî şaristanî ke me 16 otomobîl hene, hil 12 bingeha çar otomobîlê me yedek hebûn û em şiyayne bi zêtirîn dem hewara cotiyarê xwe biçênî yê xweştivî em şiyayne ziyana gelek gelek kêm keyn bi tenê ziyanê me 60 heta 64 donema bûn sala 2022 de. Û pîş û pelex me 265 rêdanê tebîn û rêdanê dîket labela bîne. Kujme giştiyê va rêdana hatiye xemlandin layê tîmên teknîkiyên me ve 584 milyon û 470 hezar. Sebaret rêdanên xendeqîne ev sala em rabûne me planek dana me tîmên xwe yên niqomvan dabeş kirîne ser cihên metirsîdar cihên geştiyarî bidayetê geşta hawlatiya tîmên me geriyayne bi vê geriyanê em şayne çar hawlatiya li xendeqînê qurtar bikin li mirinê qurtar bikin û heft hawlatîş li sinûrê me sala 2022 de xendeqîne û em şayne termê bîne de. Sebaret giyan dezdan li rûdanê sotinê şeş giyan dezdan me tevîn rêdanên sotinê yek bi sotin pêncîş bi tanganefesiyek karmendê meşiyayne van giyan dezdana van hewlatiya bîne derê li rêdanên sotinê û şeş kesîş em şiyayne qurtar bikin li rêdanên sotinê û du karmendê meş birîndar bîne di va rêdanê de. Sebaret qurtarkirin em şiyayne hewlatiyekê ziyatır li heftê salî ke bû 14 saeta hat bû asê bû çiyay û mobayl vêne bû û pêwîst kes bû ma bû asê bi şev em şiyayne gel hewlatiyên gereka ku senterê qeza Akrê çiyay serê Akrê bînîne xwar vî hewlatê û bi ambulansê em gehîne nexweşxanê. û pênc ajal li cûrê bizin me qurtar kirîne ke çar pênc roj bê bênan û av ma bûne asê di şaxekê de. Sebaret rûdawên Tlafowê me ev sala da deh rûdanê Tlafowê tebîn. Belê çi ziyanê giyanî nebûn tenê ziyanê madî hebûn. Sebaret vedîtin ev sala me 2288 vedîtin yêdkirîn ser cihêt bazirganî û ser cihêt hikûmî û ser panzîxane û cihêt dîke. Me rênmayet xwe 100% cêbecê kirîne ser van hemû ciha me hewl da ke selametiya giştî bête parastin. û ev sala de me nizîkî 10,000 postera belav kirîne ser şofêr û hewlatî û qutabxane û fermangehên mîrî yên çewaniya xweparastin û çareserkirina rêdanên nexwaziraw. Ev sala de me semînar pêşkêş kirîne, karmendê me teknîkiyê bingehê me semînar pêşkêş kirîne bû baxçe û qutabxane û kolêj û peymangeha ziyatır bû 10,000 qutabiya serçewaniya xweparastin û çareserkirina rêdanên nexwaziraw. Sebaret beşet navxweyî ev sala beşet navxweyî hat bûne girtin bê agadariya me bi zêtirîn dem me agadariya deverdarê cenabê deverdarê qeza Akrê kir digel dawakarê giştî ke her du layena ferman da bi zêtirîn da pişkînîna bikin me pişkînî kirin û mercên selametiya bergirî şaristanî me li ser van beşet navxweyî cêbecê kir da ku jiyana qutabiyet me xweştivî bête parastin. Sebaret babetê LPG طبعا babetê LPG deng vedeve piştî rûdanên nexwaziraw li parêzgeha Silêmanî û parêzgeha Duhok çêbî. Em me wek destpêşxeriyek wek pêşengek li Kurdistanê em rabûyîn me wekî kêm me deverdarê qeza Akrê lijnek pêkîna ya teknîkî bi serperiştiya min bixwe û çendîn tîmê me teknîkî ji gel me dabûn em rabûyîn şev û roj me kirine yek me ev sîstema hemû pişkînîn kirin ew sîstemê yê baş nebûn heta deh sîstema me ragirtin heta pênc sîstema me her lexo kirin heta çar pênc sîstema me cêtwa goran demekê kêm dişên bêj me de du heta sê roja me ev sinûrê xwe hemû me çareser kir û me aram kir devera xwe û la ezal heta nû keş sexbêriya berdewam e û em dilniya dikin xelkê xwe li devera me sîstemê LPG heta radeyeka geleka baş sîstemekê aram e û çi kêşe tê danîne. Û yek li we sîstema şevekê ez bi xwe amade bûn li berê saet 12 vê şevê em rabûn me bire derê li Akrê ke sîstemeke yê berhev bû peqînê belê xoşbextane em wextekê zî geştinê û ev sîsteme hate çareserkirin bê ku çi ziyan bigeyte çi hewlatiyekî. Sebaret kor û çalakiyê me ev sal e. Li dişenbê ji me te li Newroza ev sal e me 11 tîm pêk înan. Li Newroza ev sal e me 11 tîm pêk înan li Akrê çunke Akrê tête danan wek paytextê Newrozê. Ev tîme yê amade bûn bo çareserî çareseriya her rîdaneka nexwaziraw. Yek li va tîma me li cihekî dana li Akrê Benadêrê li ber kelê de. Ev ê tîma Benadêrê şiyayne heft hawlatiyê birîndar bînne xwarê û bigehîne ambulansê da biçin bo nexweşxanê. Û em şiyayne di ev sala de çendîn rûydanên mezin çareser bikin di wextekê kêm de û bi ziyanên kêm û çendîn hawlatî me qurtar kirîne û çendîn daxwazî me li hikûmeta herêmê kiriye, hikûmeta herêmê daxwaziyê me cêbecê kirîne bi spasî ve. Spasiya kabîneya nehî hikûmeta herêmê dikin ku ev daxwaziyê me di wextekê kêm de bo me cêbecê kirin. Bo nimûne me xaniyek sot li gereka Çisteya ya hawlatiyekî xwedê lê xweş bû bi navê Erşed ke otomobîlê me negeştinê, sê otomobîl me birin, me şeş enbûb kêştin her otomobîlekê 150 meter heta em geştinê me daxwaza otomobîlê bi çî kir. Xweşbextane spasiya Serokê Hikûmeta Herêma Serokê Hikûmeta Kurdistanê dikin Encûmenê Wezîran Cenabê Mesrûr Barzanî û Wezîrê Navxwe û Rêveberê Polîsên Giştî ke çar otomobîlê Land Cruiser mek zemînê dikiçke bû me dabîn kirîne. Yek li wan me cêgir kiriye li mefrezek me dane li ber dere Qişla Akrê ke ew ya taybet e bo bajarê serî û ya biçîk e ya kiçke ye dişte hemû kulana hemû cêya û di wextekê zî çareseriya rûydana kir. Spasiya hemû lekê dikin xêr bin ser çavan.